illa ma 'allamtena inneke entel alimul hakim. Kitaba me Qur'anê Kerîm Sûreyê Waqîe ayeta 83 û 96 a. Rebbê Alemê wiha dibêje, Felewla îza belagatil hulqume we entum hîneîzin tenzurûn we nehnu eqrebu îleyhî minkum welakîn la tubsirûn. Yanê piştî ku vana înkar dikin, dibêjin ku em nayên şiyandin û yekî em jê re serê xwe bitewînin û em hukm û hukmranliha wî qebûl bikin tune ye. Îja Rebbê Alemê divê ji pêxember re vê ji wan re bêje, Felewla îza belagatil hulqume. Çima wextê ku yanî ruh belagat yanî belagatil ruhu el hulqume yanî ruh tê dikeve qirikê. Ti da hewlî koyî bi serê miqedem bike paşê ku mane bikî bê serhem. Felewla çima yanî hella tehdîd dike, teşwîq dike. Çima û vî tiştî nikarin bikin. Çi ye? Felewla terciûna. Çima hûn vî ruhî venagerîn? Kîngê jî hûn venagerîn îza belegetil. Îza belegetil hulqume. Wextê ku ruh were bikeve qefesê çima îja hûn wî gêrî nafetlînin? Piştî ku hûn dibên. Mirin hûn dibên rabûn tune û plan tune bêvan tune. Ê de ku tune neyrin bira bimre jî. Yanî hûn karin ez ulan. Yanî fehel testatîûne îza belegat nefsu ehadikum el hulqume inde nez'î we entum hudûren tenzurûne îleyhi en temsikû ruhehu fî cesedî. Yanî hûn dikarin wextê ku ruhê yekî ji we were bikeve qirika wî wayê jê dertê indî û hûn jî. Belê. Hûn jî çawa dikin? Hûn jî lê dinêrin, hûn jî lê dinêrin, hûn karin ruhê wî di cesedê wî de bisekinînin. Hûn dikarin. Ew nikarin. Felewla îza belegetil hulqume we entum hîneîzin tenzurûne a tercîûneha. Hûn dikarin viya bifetilin kêrî têkin cesedê wî. Nabe, wisa nebe, dibê felewla tercîûneha îza. A felewla tercîûneha. Hûn çima nafetilîn în kuntum sadiqîn eger hûn rastgo ne. Xweda dibê we nehnu eqrebu îleyhî minkum. Yanî em, em ji we nêztir in bi melaîketê xwe va û bi quwetê xwe va bi zanîn in. Em ji we nêztir in ji mirî re. E e belê, we nehnu eqrebu îleyhî yanî îlel muhtederî. Bi bal evê ku ketiye hukûma ruh. A em nêztirî bal wî vane mînkum ji we, welakîn la. Zanîna me ji a we bêtir e ku çi hal tê serê. Belê belê. Welakîn la tubsirûne. Xweda dibê hûn belê hûn me nabînin. Hûn me nabînin. Felewla în kuntum xeyre medînîn. Ev felewla ji bo tekîd hatiye. Yanî felewla îza beleget û în kuntum xeyre medînîn. Eger ku hûn bera ne me me dibinê hûn dibin hûn dibin em xeyrê medînîn. Müdeyyin yanî ev ê ku li binê kontrola sultanekî de, mezinekî de be. Yanî hûn dibin felewla xeyre medînîn yanî hûn na hûn çima nayên cezakirin. Medînî xeyrê medînî yanî xeyrê ku çima nayêne cezakirin. Ê ne ê kelîmeyê ez hê divê ma bi sebir bike ku ku yetersiz hat îja tê dewam kî. Felewla în kuntum xeyre medînîne yanî medîn ev ê ku di binê diyanet û kontrol û egemen û sultaniyeta yekî de be. Îja hûn dibên em xeyrê medînîn in, em ne di binê kontrola kesî de ne, em hesab nadin kesî, em bi serê xwe ne. Yanî mesela a düşüncê ana jî hene dibên çi? Dibêjin Rebbê alemê rast e, alemê çêkiriye ema endî şeye çekilmiş biye, îstirahata çekilmiş biye û indî eleqa xwe bi dinyayê nake, kes ji hesab bi kesî naxwaze, qiyamet tine, heşir tine. A ana jî düşüncê ana deîst, wisa dibên deîst. A evana jî dibên kesê ku ji me hesab bixwaze, em ji kesî re setiyê xwe xor kin û egemen û û sultaniyet û mezinatiya yekî li ser me tine. A îja eger ku wisa ye, Çima hûn rihê viya nafetlînin? Ku eger yek tine ye hesab ji we bixwaze, vayê yek wî dibe. Avayê rihê wî jê distîne û dibêjin kes ji me hesab naxwaze. Vay li vê dinyayê rihê wî jê distîne dibe li ber çavê we ye û ezîzê dilê we ye û hûn nikarin wî li gêrî bifetînin. Çawa wê roja qiyamedê hesab ji we nexwaze? Yanî dibê kî felewla în kuntum geyre medînîne. Yanî roja qiyametê hûn çima nayêne cezakirin? Belê. Wa hûn tên cezakirinê. Oho te çik. Belê. Dernaxe xalo. Deqekî. Ê bise ahengiya ku qemera. Em dest pê dikin enî dengê xwe neke em dengê te qeyd dikin. Belê zulam. We we nehnu em e got we nehnu eqrebu ileyhi terciûna în kuntum sadiqîne. Ka bifetilînin vî ruhî bi bal cesed va eger ku hûn ji rastgoan e. Hûn dibên ku em xeyrê medînî nin û hûn dibên kes hesab ji me napirse roja qiyametê tune kerem kin vî ruhî bifetilîn bal cesedê va. Feemma în kane minel muqerribîne, minel muqerrebîne, eger eviyê ku ketiye ber hukûma ruh ji muqerrebîna be, yanî me berê derbas kiriya, me got muqerrebîn evê nêzîk dergahê Xuda ne, evî meyîtê sa, Es-sabiqûne sabiqûn bûn. A, minel sabiqînel muqerrebîne be, a, ew çaxê jê re dibêje li wextê rehmeteka fire ji ba Xuda jê re heye. Belê, Fema în kane minel muqerrebîne ferewhun we reyhanun. Jê re rehmeteka fire heye, rehmeteka fire heye û fereh û û bînxweşkirineka zêde heye. Jê re cennetekî, cennetekî di axret de cennetu neîm heye. Belê, ferewhun we reyhanun û we cennetu neîmîn. Û cennetu neîm jî. We reyhan û rizq heye, rizqekî xweşik heye. Wala ez olan dibê felehu inde mewtî er-rehmetul wasi'etu wel ferehu we ma tetî belkî xebera te ye Zemexşerî ez texmîn dikim mana rizq dibêje. Belê. We emma în kane min eshabil yemînî îja eger evî muhtederê me evî yê ku ketiye ber hukûma rehmî meyîtê hanê eger ji eshabil yemîn be belê Feselamun leke min eshabil yemînî, jê re selam heye ji eshabil yemînê ji exewatê wî, ji hevalê wî yanî. Yanî evî meyîtê hanê ku ji eshabil yemîna be jê re selam heye û emniyet heye ji eshabil yemîn ji hevalê wî jê re selam dikin lê belê. Ama we ema în kane minel mukezzibîne eddallîne. Eger eviya vî meyîtê me ji mukezzîba be, yanî evê ku tekzîba be'sê dikin, ji dallîna be, evê ku yanî çûne dalaletê ji hîdayetê derketine, riya hîdayetê derketine, ew çaxê jê re çi heye? Derketine riya hîdayetê ku heta derkevin. Ez zonim hundabûn ew e, dallîn. Sapiqin yanî. Yanî eddallîne, eddallîne enil huda. Evê ku ji dala ji hîdayetê şaş bûne, ji hîdayetê honda bûne, rêya hîdayetê honda Yani ji kirine. neketinê kî neketinê yani Erê deqe. rê nedîtine ha. Belê zon bise. Fele fenuzulun min hemîmî. Yani ji wan re ziyafetekî ji ji vexorina cehenimê, ji hemîmê, ji wê kêm û zoxa, ji wê kêm û zoxa ku ji wan nexweş mexweş û birîndar e ew ka tê, A ziyafetekî ji wê hemîmê jê re heye. Belê. A ew ew jî yanî ku wisa dikele hemîm e, wisa dikele ku son derece yanî isî derecesiya wî eger 200 e, 300 e binê êndî ka çend çend qat dereceya wî binê çi qa son derece. Ev ya ê debir çelîkê 500î derbas dike. Belê belê. Ev ya pir zêdetir e. Çimkî Rodî modî tişkî bi ma ve namîne perçe merçe te perçe dibe wesle mesle te ceb vedibe qet te ye. Fenuzulun min hemîmîn û we teslîyetu cehîmîn. Yanî fenuzulun û we teslîyetun em etfa bi ref'ê bixwîne etfa bi ser nuzulê ve dikin. Jê re hem ziyafetekî ji vê ava cehenimê ya hemîm heye û eynî zeman jê re teslîyetu cehîmîn yanî çi? Teslîyet yanî şewitandina, şewitandinekî bi agir ezabekî şiddetlî jê re heye. Veyaxud fenuzulun min hemîmîn û we teslîyetî cehîmîn. Em ê eto bi ser hemîmê ve bikin, ziyafetekî ji ava cehenimê û ziyafetekî jî ji şewitandina agirê cehenimê jê re heye. Yanî ew ê bêje bi ref'ê jî tê xwendin û bi nesbê jî tesliye tê xwendin. Wextê bi ref'ê be eta bi ser nuzulê ve ye û wextê ku bi cerrê jî were xwendin eta bi ser hemîmê ve ye. Belê. Inne haza lehuwe heqqul yeqînî. Muheqqeq, belê, muheqqeq evan qissê ku di vê sûreyê de hatine zikirkirin, ey hebîbê min, muheqqeq ew heqqul yeqîn in, ev ê ku şek û şubhe tê de tune. Belê, fesebbîh bîsmî rabbîkel Yanî ezîm. ev tiştê ku ji serî de ku însan sê ferqe ne û ji her ferqekî re jî ciyê wî, mekanê wî ev e. Û ê ku nî'metê Xweda ev ev nî'met didê, ê ezabê Xweda ev ev ezab didê, ê eshabul yemîn, ê sabîqûn, evana tevek û ê mukezibîn û dallîn, aviya hanêka tiştê ku di vir de hatiye anlatmişkinê ji serê sûre heta binê sûre li hequl yeqîn. Belê. Ev e. Fesebbîh bîsmî Rabbîkel ezîm. Tu tesbîhê bik, tesbîha bi navê Rebbê xwe bike. Û tu wî pak û minezeh bike ji van gotinê însanê zalim û cahid, Xwedayê Teala Tealallahu emma yeqûlûne uluwen kebîra. Xwedayê Teala bilind e, mezin e ji van gotinê van zalim û kafir û û munkira, Xwedayê Teala ji wan tişta bêrî. Belê. Tertîbul ayetî, tertîba ayetê wiha çêdibe, Felewla tercî'ûneha îza belexetil hulqûme în kuntum xeyre medînîne. Eger ku win Divên em ne di binê kontrola kesî de ne. Hesab kes nikare ji me bipirse. A îja wextê ku ruh tê dikeve qirikê, çima win ruh nafetinên bal cesed va? Haydê, vay ji ba we, ezîzê we ji ber dilê we yekî dibe, yekî ku wî dibe heye. Kare hesab li vê dinyayê ji we bipirse, çawa wê li wê dinyayê ji we nepirse? Kerem ki neyrin bibe. Belê. Felewla esaniye ev me te diye da di lewla ne yek jê felewla îza belegat û felewla în kuntum. A evê lewla di diya mukerreretun li tewkîdî hatiye tekrarkirin ji bona tekîdê ye. Yanî ew nata jî eynî zeman felewla îza belegatul hulqume în kuntum xeyre medînîne tercîûna eynî bû yanî ew lewla di diya tekîda mena lewla ewil dike. Belê. Derbas dibin em. Weddemîru fî tercîûneha linnefsî ve hiye rûhu. Racî van nefsê ve nefs müennes e ku ew jî rûh e. Ve fî eqrebu îleyhî îja ew demîra ku di eqrebu îleyhî de lilmuhtedarî racî bal meyîtê va ye. Belê. Xeyre medînîne yanî xeyre merbûbîne. Ku hûn dibên em ne merbûb in. Yanî em ne di binê rebbîtiya kesî de ne, ne di binê sultan û mezinatiya kesî de ne. Ha ev ya medînî ne mîn dane sultan û er-re'iyete îza sasehum wextê ku mezinatiyê û yanî sase yanî ku Îdare wan bike. Îdare wan bike, ha egementiya wan bike, wan tedbîr û tevgera emrê wan bide kirin. A îja evana. Di nama ku îslam be misilmanetî be ev ya tehekuma yî bi Quranê ye ku ana ve jî bi virayê ye. Ez olam tu oqa xwe ew virda wê de naveje. Xeyre medînî ne yanî ku em vê ne ne medîn in yanî em ne di binê ne di binê siyaset û di binê tedbîr û tevgera kesî de ne. Em mi serê xwe ne, kes nikare hesab ji me bipirse, hesab û cezab û kîtab ji me re tune, em nayên şiyandin. Ku dibên em nayên şiyandin, tabî behsê înkar dikin ya. Ê ku piştî hûn behsê înkar dikin vay li vir, li ber çavê we û ji we yekî dibe. Vay quwetekî heye, zatekî heye ku hesab dipirse jê wî dibe, neyêlin ka neyêlin. Belê. Ve nehnu eqrebu îleyhî minkum Xwedayê Teala dibê em nêztir in bi bal vî meyîtî va mînkum ji we. Te dê ku dibê Rebbê Alemê dijî te dibê dibê em ji şah damariya we nêztir in. Min heblil werîd belê. Ya ehlel meyîtî ey ehlê mirî a em nêztir jî bi qudretîna we ilmîna haşa nêzbûn ji Xweda re tune ku nêzbûn hebe gere mekan jî ji Xweda re hebe yanê bi quwet û qudreta xwe û bi zanîna xwe ew bi melaîketil mewtî ya bi melikê mewtê em nêztirê we ne bi bal vî meyîtî va belê. Em nêztirê we ne, em nêztir bi bal wî meyîtê ve, em ji we nêztir in. Em nêztirê we ne bi bal wî meyîtî va belê ew jî nêzî wî ne, ehlî wî ne, eqrebayî wî ne, ew jî li dora wî ne belê. Eqrebu îleyhî em nêztir in mînkum ji we, em ji em ji we ji wî meyîtî re daha nêztir in. Yanî em daha nêzî wî ne belê. Wel mena innekum fî cuhûdîkum ef'alallahi teala. Ve ayatihi fî kulli şey'in. Win ku înkarcî ne kirinê Xweda, biyarê Xweda û ayetê Xweda di her tiştî de win înkar dikin. În enzele aleykum kitaben mu'cizen. Eger kîtabeka mu'ciz nazilî ser we bike, qultu win dibin sihrun we îftîraun. Ev ya sihr e û îftîra ye, duzmece ye haşa. Ve în ersele îleykum resûlen. Qultu sahirun kezabun, Wextê Resûlekî jî bişîne ber we va, hûn vê sihîrbazekî vireke haşa. We în rezeqekum meteren yuhyîkum bîhî, Eger rizqekî ji baranê ji we re bişîne ku yuhyîkum bîhî ku hûn pê xwe sax bikin. Yuhyî ku sax bike Xwedê kum we bîhî bi wê baran. E, ku we sax bike hûn dibên çi? Qultum Sedeqe new'un keza. New'u keza. New'u keza. Filan stêrka hanê rast, rastgo ye, wê ji me re baranê barandiye. Ev ya jî ela mezhebî yueddî îlel îhmalî. Bi bal mezhebê wan kesê ku yanî dibe sebebê bi bal îhmalkariyê û we te'tîlî bi bal te'tîlê ve. Yanî ev ya îşaretî bal wan kesê ku Divên Rebbê Alemê vê dinyayê çê kiriye, mirin tune, tebîet e û kes hesab ji me napirse û Xwedayê Teala haşa îsrehete çekilmiş bîye û hesab û kîtab tune ye, be's tune, ceza tune. Tişkî nake, tişkî nake. Aha, Yanî Xweda. ewan tiştê ku, tiştê ku çê dibin, Baran tê, disekine, tav dide, roj dide, hîv didibe, me de, sermaye, me dimire, radibe, dikeve, qazanc dike, xayîb dike. Dibin kî evana tev tebîet olaylerî. Tiştê eleqedar e Xwedê jê tune, tev dibe tatîl û dibe navê wî çi îhmal. Belê. Fema lekum la tercîûne ruhe îlel bedenî ba'de bilûxîhî el hulqûme. În lem yekun themme qabidun we kuntum sadiqîne fî ta'tîlîkum we kufrîkum bil muhyî el mumîtî el mubdî el mu'îd. Belê. Îja dibê çima win nafetirîn vî ruhî û bal bedenê va piştî ku vayê hatiye ji cesedê derketiye hatiye ketiye qirikê endî jê wê derê eger ku eger li wê derê yekî ku vî ruhî jê kaş dike dikişîne tune be ku eger hûn rastgo ne ku bi bal te'tîlê vaye û ew înkara we ku yekî viya sax dike û dimirîne ew e ku wî peyder kiriye û ew ê careka din wî ewde bike tune ye. Eger ku di vê gotina xwe de hûn rastgo ne, kerem kin ka vî ruhî dîsa gêrî bifetilîn bal cesedê wî va. Belê. Fema în kane el muteweffî îja minel muqerrebîne minel sabiqîne. El muteweffa sêna. El-Muteweffa, Fema în kane el-muteweffa minel-muqerrebîne. Ez vir de dixwazî ew kî cewab bikim belkî min jî yanliş gotibe. Carekî cenazekî derbas dibe îja Ebû Eswedê Duelî wan jî di ewka cenaze de ne. Di merasima wî de ne. Yekî bedewî nizane ew jî weka min belkî dipirse divê menîl muteweffî. Navê menîl muteweffa Divê menî li mitewefî e. Divê mitewefî kî ye? Evê ew kişi dibêje Ebû Eswedê Duelî dibê huwellahu. Yanê ew dipirse divê evê ku miriye kî ye? Ama bi yanişî dipirse. Divê ê ku ê ku kuştiye, ê ku daye mirandin kî ye? E îja ew jî dibêje huwellahu. Belê. Ê mirandiye kî ye ew dibê Allah. Halbukî Mêrik miteweffa dipirse dibê miteweffî yanî Erabê yan. Erê. Ve kuntum belê em derbas dibin. Fema în kane el muteweffîne fema în kane el muteweffa min el muqerrebîne evek wefat kiriye eger ji muqerrebîna bîne. Çawa yanî? Min el sabiqîne min el ecwaz el selasetî el mezkûretî. Ewan sê sinifê ku me zikir kir Îca ji sabiqînê wan, ji muqerrebînan. Es-sabiqûne es-sabiqûn, eshabul meymene ma eshabul meymene ve eshabul meşeme ma eshabul meşeme. Tamam. Fî ewweli sûretê ku me zikir. Muqerrebîn es-sabiqûne es-sabiqûn. Tamam. Fî ewweli sûretê me zikir kir. Eger wisa be, ferewhun, jê re rewh heye. Felehu yanî çi? Îstirahetun, jê re rehetîkî, îstirahetkî heye. Yanî piştî wefat dike, wekî însanekî. Ku bixebite, bixebite êvarê were malê bikeve îstirhetê, îstirhet bike. Wextê ku ruhê wî jê dertê ew dikeve îstirhetê. Belê. Werewet Aîşetu radiyallahu teala anha an Resûlillahî sallallahu aleyhi ve sellem gotiye çi? Ferûhun bi demmî xwendiye. Ferûhun, ferewhun nexwendiye, ferûhun bi demmê xwend. Hesrê Aîşe ji pêxember rîwayet kiriye gotiye ku Ferûhun xwendiye bi demmê. We qere bîl Hesen. Hesenê Besrî jî wisa xwendiye. We qale, Hesen gotiye kî, Er-rûhu er-rehmetu. Gotiye rûh bi mana rehmet e. Jê re rehmetekê ye. Çima? Li'enneha kel-heyatî lil-merhûmî. Şewa heyat ji merhûmê re heye. A, e. Li'enneha ev rehmet kel-heyatî lil-merhûm. A, yanî Şewa însanê sax heyat jê re çiqa önemli ye, rehmet jî ji însanê merhûm re ê yanî ê meyît re ew qas önemli ye. Weqîle, qîle gotiye el beqa'u, gotiye ruh bi mana beqa ye. Ey fehazanî lehu me'a, her du jê re hene. Yanî hem beqa jê re heye û hem jî çi jê re heye? Hem jî rehmet. Ruhun we reyhan. E hem rehetî jê re heye hem rehmet jê re heye. Belê. Belê. Wehwe îja ev beqa çi ye? Me got el xulûdû me'er rizqî we ne'îmî. Yanî ebediyeta di cennetê de û digel rizq û nî'met jî tevî hev hene. Fehazanî lehu me'e Ew ne ne Azanî lehu ma'a hem rewhun hem ruhun hem reyhanu jê re her du jê. Her du jê ne. Ê wehuwe evî şexsê yanê wehuwe el xulûdu me'er rizqî we ne'îm ê dêmekî ev ruh ew çaxê xulûd yanê ebediyeta digel rizq û nî'meta tevî hev jê re heye û wer reyhan û er rizqû jî yanê Dêmekî ew ê ruh. Têda Bahazanî evan herdiya lehu ji meyîtê re heye mea herdu. Tamam. Wewe ev ya çi ye yanî ev meşkûr çi ye? El xulûdu mea rizqî we neîmî û el xulûdu mea rizqî. Seyda. Efendim Seyda. Efendim. Gu er ruhu er rehmetu. Gu qîle el beqau. الرحمة وقيل البقاء. فهذان له. فهذان له مع. وهو إجا أو چیه؟ الخلود مع الرزق والنعيم. روح بو چه؟ الخلود مع الرزق والنعيم. آه. هدونه يعني هدونه. بله. بله. Em derbas dibin. Xwedê ji we razî be. والريحان والرزق. Belê ve reyhan ve rizq. Feselamun leke min eshabel yemîn. Ey feselamun leke ya sahibel yemîn min îxwanike eshabel yemîn. Yanî selam selam ji te re be ey evê em bêjin rast, ey evê li aliyê rastê, ey evê xwî bereket wesaîle tedî bi mana yemîn li berê derbas kir got a selam ji te re be jî min îxwanike ji birayê te yê ku ew jî eshabê yemîn in weka te ku ew jî Xwî bereket in, xwî rêya rast in, a selamê wan li ser te be. Ey yusellimûne aleyke selamê li ser te dikin. Ev ya ayetê bi ayetê mane dike Zemexşerî, ke qewlî teala îlla qîlen selamen selama berê me derbas kir di waqîa 26 de me got îlla tê gotin jê re ku ev ê dikevin cennetê ji wan re tê gotin selam ji te re, selam ji te re. Çiqa laqa yev dibin ew li wî selam dike, ew li wî selam dike. Belê. Fenuzulun min hemîmî Fenuzulun min hemîmî Nuzul bi mana ziyafet e yanî ha. Ke qewlî teala haza nuzuluhum yewmeddînî Roja dîn, roja mehkemê, roja mehkema kubra a ziyafeta vana ev e. Ka endî ziyafeta wan çi hatiye dan ji wan re. Ve quri'e bitexfîfî Haza nuzuluhum, haza nuzuluhum û nuzuluhum. Haza nuzuluhum. Nuzulu, nuzuluhum eh. Bi texfîfê jî hatiye xwendin. Yanî bê şedde belê. Ve tesliyetü Ne ku bê şedde, bi sukûna zeynê. Sukûna zeynê? Nuzulu tabî kî axir e li gorî nuzlu. A, belê. Ve tesliyetü cehîmîn îja yanî Me got çi? Yanî tehrîq e. Yanî şewitandina di cehenimê de ye. Belê. Quri'et bir ref'î wel cerrî. Etfen ala nuzulin we hemîmîn. Fenuzulun, fenuzulun. Me got min min fenuzulun min cehîmîn û we tesliyet fenuzulun min hemîmîn we tesliyet cehîmîn. Min tesliyet cehîm. Ya jî fenuzulun min hemîmîn û fenuzulun min tesliyet cehîm. A ku bi cerê be etfa bi ser hemîmê ve ye û bi ref'ê ve be etfa bi ser nuzulê ve ye. Inne haze'llezî unzile fî hazi's-sûretî. Muheqqeq yanî ew tiştê ku hatiye nazilkirin di vî sûreyê hanê de kompîla lehuwe heqqul yeqîn yanî eyl heqqus sabîtu minel yeqînî heqqekî wisa gerçek e, sabit e ku yeqîn e bê şek û şubhe ye. Şek û şubhe tê de tune ye. Belê. Yanî Ev ya hequl yeqîn e, ev e. Xwedê Teala tiştê ku ama di vî van her sê sûra de seyda. Yanî di sûrê Qemer de Rehman de û di sûrê Waqîe de lefzê Allahê derbas nabe. Belê. An Resûlillahî sallallahu aleyhi ve sellem. Ve alâ aleyhi ve sellem, Men qere'e sûretel Wâqi'e fî kulli leyletin lem tusîbu fâqetun ebeda. Kî sûreyê Wâqi'e bixwîne di her şevî de feqîriyê nabîne. Ya di ew kê de hedîsêkî din xwend min ji we re, Rûye enne Usman bin Effanin radiyallahu anhu dexele ala Îbnî Mes'ûdîn radiyallahu anhu fî meredî mewtîhî. Belê derbas bû viya. Feqale lehu ma teştekî? Feqale zunûbî. Feqale ma teştehî? Qale rehmetu rabbî. Qale efela ned'u tabîbe? Qale ettabîbu emreden. Xweda min nexweş xistiye ê ku me rehet dike jî ew. Feqale ela ne'muru bi'etaîke? Qale la hacete lî. Qale Nedfe'ehu îlâ benâtike, qâle lâ hâcete lehunne fîhî. Qed emertuhunne en yeqre'ne sûretel wâqi'eti, fe innî semî'tu Rasûlellâhi yekûlu, Men qere'e sûretel wâqi'eti fî kullî leyletin lem tusîbuhu fâqetun. Belê. Îca eynî wiya dibîne ji viya medarike, ve leyse fî hâzîhî sûwerî selasî, her sê de zîkru Allah. İqterebet, Er-Rehman El-Waqiye, zikru Allah tê tune. Belê cenab. Esabekumullahu xeyren kesîra.